Govara vê mehê ya Fortune, Indra Nooyi danîn ser qapa govarê. Indra ya 61 salî dibe seroka kompaniya Pepsi ku hat nasîn wekû yek ji 50 jinên herî serketî di vê salê de. Di kombûna vê salê ya ku li Washington bû, Indra got ku kompaniya wê fêrî gelek tiştin nû bûye di cîhanekê de ku her dem pêşketinên nû hene. For companies like ours that are impulse driven, which need for you to see a product or want the product. Bo kampaniyên wekû ya me pêwîst e ku karê me bibînî. Loma divê çavê me li ser bazarê bî da ku em bizanin çi pêşketinên nû hene. Nuha demê herî girîng e ku mirov bi rêvebirê kompaniyên xwarin û vexwarinê be. Nooyi gelek caran ket di lîsta jinên herî serkeftî de. Her wisa di vê salê de Geisha Williams ya li welatê Kuba ji dayik bû di lîstê de bû. Geisha Williams bi rêvebera kompaniya herî mezin ya av û elektrîkê ye li Kaliforniya. Ew yekem jina Latînî ye ku navê wê diçe govara Fortune 500 de. I feel incredibly honored and Ez gelek keyfxweş bûm ku çîroka min wekû çîroka kesên din yê biyanî ne. Ku wekû min penaber bûn û Îngilîzî zimanê wan yê duwê bû. Peyama min bo ewan ew e ku her tişt li vî welatî dibe. Jimara 40 cêgira mezin ya kompaniya IBM bû ku teknolojiya nû peyda dike wekû teknolojiya bi navê blockchain. Bridget Van Kralingen dibêje ku blockchain wê alîkariya xelkê bike ku bi zûtirîn dem bizanin ka xwarina wan ya saxlem e yan ne. Di heman dema ku yekem jina Latînî ket di lîstê de, birêvebera Home Depot Anne Marie Campbell yekem jina Efrîqiya Emrîkî bû. What we've just Tiştên me di axivên xwe de digel jinên Efrîqiyên rêvebirên kompaniyên mezin dîtin, ew e ku divê em hêj kar li ser wê yekê bikin ku pitir jin di karê xwe de serkeftî bin. Ew her wisa dide zanîn ku ev yek derfetê dide wan ku bêtir biserkevin.